Bismillahirrahmanirrahim. Dê çawa nivêja cejnê kî? Hindîke nivêja cejnê ye gelek gelek bi sanahî ye. Vêca demê ev rûke tu li mal bikî, çi bi cemaet bit yan bi tenê bit yan gelek jinka bi wan mereqe vê nivêja henê bikin, hîn dê bi vê şêwê sanahî ev ê nivêja henê kin. Û bizane ev nivêja henê ne çi sunet li pêş hene ne li paş hene. Û herwesa çi xutbe jî nînin heger tu vê nivêjê li mal bikî. Xutbe girêdaye bi mizgeftê ve. Destpêkê bizane wextê nivêja cejnê kengî dest pê dikit û kengî bi dumahî kitêt. Wextê wê dest pê dikit demê roj, taf, derkevit piştî hingê 20 deqa yan ribe saetê 15 deqa dest pê dikit heta zewala tavê. Yanî heta nivêja nîvro. Piştî derketina tavê 20 deqa heta nivêja nîvro te wextê heyî tu nivêja cejnê tê de bikî. Vêca heger tu siharê nerabî, tu saet 10 rabî, 8 rabî, 9 rabî ev wextê henê hemiyê li ber te ye ku tu nivêja cejnê tê de bikî. Çewaniya nivêja cejnê an ku tu yê çawa nivêja cejnê kî. Bizane nivêja cejnê du rikaet in. Çend in? Du rikaet in wekî nivêjê dî. Belê du guherînê sanahî yê di nivêja cejnê dan in. Ew jî eve ye, destpêka rikaeta êkê heft cara dê bêjî Allahu Ekber, rikaeta êkê heft cara dê bêjî Allahu Ekber û rikaeta duê pênc cara dê bêjî Allahu Ekber. Bû nimûne. Ez rabî min nivêja cejnê kir, min got Allahu Ekber. Ev e tekbîra îhramê ye. Û gelek zana dibêjin piştî tekbîra îhramê şeş cara dibêjî Allahu Ekber û gelek dibêjin heft cara dibêjî. Vêca çi ew bit yan ew bit her du dirist in di rikaeta êkê de. Min nivêja cejnê kir min got Allahu Ekber. Ev e êk. Û di navbeyna her Allahu Ekberekê de ez dê bêjim Subhanallah, Elhamdulillah, we la ilahe illallah, wallahu ekber. Ev e baş e mirov bêjit. Heger nebêji jî çi nîne. Ev e Allahu Ekber. Carek dî Allahu Ekber. Ev e du. Subhanallah, elhamdulillah, we la ilahe illallah, wallahu ekber. Allahu Ekber. Ev e sê. Allahu Ekber. Ev e çar. Allahu Ekber. Ev e pênc. Allahu Ekber. Ev e şeş. Allahu Ekber. Ev e heft. Wextî ez gehiştim ya heftê, ez dê dest bi xwendina Sûret Fatîhe kim. Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Errahmanirrahim. Heta Sûret Fatîhe xilas dikim. Û piştî Sûret Fatîhe ez dê sûretekê yan çend ayeteka ewa ez bizanim dê bi xwe bêjim. Û heger min Sûret E'la ji ber bit ez dê bi xwe wê bêjim çinkî ew sunet e mirov bêjit. Heger nebêji jî çi nîne. Gel gava te sûreta piştî Fatîhe yan hinde ayet piştî wê xilas kirin dê bêjî Allahu Ekber dê çiye rukû'ê. Û demê tu ji rukû'ê rabî dê bêjî Semi'allahu limen hemideh Rabbena welekel hemd û piştî hingê dê çiye sucdê. Demê tu ji her du sucda rabî dê bêjî Allahu Ekber dê êy rukû'eta duê ji nivêja cejnê. Piştî vê Allahu Ekberê tu dê pênc carê dî bêjî Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ev e êk Subhanallah, Elhamdulillah, ve la ilahe illallah, wallahu ekber. Allahu Ekber. Ev e du. Allahu Ekber. Ev e sê. Allahu Ekber. Ev e çar. Allahu Ekber. Ev e pênc û tu dê dest bi sûret Fatîhe kî û piştî Fatîhê tu dê bi xwe sûretekê yan çend ayeteka ji Qur'anê ewa tu bizanî dê xwînî. Heger tu sûret El-Ğaşiye te ji ber bit bi xwe di rikaeta duwê de bêje. Heger te ne ji ber bit jî çi nîne. Û tu yê çî rukû'ê, ji rukû'ê rabî çî secdê, carek dî çî secdê ve û tu yê tehiyatê xwînî û silavê vedî. Eve hosa vî şêwê sanahî nivêja cejnê diête kirinê. Dua ji Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala tewfîqa we hemiya bidit, Xwedê Teala îbadetê we ji we qebîl bikit.